Gundê Til Axdar Gundê Til Axdar bi ser Girê Spî ve ye, 12 kîlometr li rojavayê Girê Spî ye û 50 kîlometr li rojhilatî Kobanê ye. Ev gund gelekî kevnar e û şênkaya gund pir e û tê gotin deve gava disekinî di nav gihayê xuya nedibû ji ber ku ava gund pir e. Girê gund di nav gund de ye. Sê cara çar cara gund hatiye talankirin di van salê dawî de di krîza krîza Sûrî de. Xwendevanê gund pir in û hemê hemî kesê gund jî kurd in û civaka gund jî gelekî li pêş bû. Bêtirî 150 malî ya xanî tê de hene û nêzîkî 1500 neşteciyê gund hene. Çandiniyê dikin û gundî hemû ji gund derketin ji pêvî heft mal heşt mal mane piştî dagîrkirina Tirkiya û çetên wê ji opozisyona Sûrî ê mani jî ê bi temenê xwe yan bi salê xwe mezin in. Ev rewşa gund e mixabin piştî dagirkirina wê sala 2019 de gava Girê Spî hat dagîrkirin. Ev agahî ji hêla kesekî ji gund ew jî koçber bûyî ji gund gihişt min û min ev agahî ji we re pêşkêş kirin. Ez Elî Kolo me, spas ji we re.